Gele beşeri biromet van demê dawî eyd û Erefat eyda qurbanê ma çend roj. Ez dixwazim bala we bikişînim ser hinek dek û dolab, fêlbazî, sextekariya ku bi navê dîn li ser navê dîn ji bo mesela qurbanê yan jî boraqê tê kirin ku hûn hişar bibin. Hûn neyê lîstik û dek û dolabê hin însanê fêlbaz, însanê sextekar. Gelekî kes gelekî rêxistin Xwedê giravê rêxistinên bi navê dînî derketine. Van demê dawî van salê dawî qurbana kom dikin divê Qur'anê qurbanê xwe ji me re bişîne fiyeta wê a qasayê em ê biherin li filan welatê şerjekî ya li devreyê welat yan jî nava welat em şerjê kin. Ez dixwazim hûviya bizanibe gelekî însan heye qurbana kom dike Xwedê zanibekî pir rêwan qurbana şerjê nakin. Ji ber ku carekî melakî ji min re mesajekî şan berê 10 sala go bihayê qurbanê ev e alîkerin be bike. Wê şaxê jî qurban li Tirkiye 600-700 lîre bû. Perê wî jî amirêj bixwest 300 lîre bû. Min jê pirsî min got tu çawa dike? Yani ez dixwazim qurbana xwe li Tirkiye şerjê kim. Qurbana li Tirkiye ji 700 kêmtir tune. Ji min re got teessüf dikim çawa tu wê tê jê min pirsin. Gava hûn pera didin xelkê divin em dibe Afrika divin Somalî nizam dibe kê derê. Bala xwe bidê hemû rêxistinên hatin navakirinê axiftin rêxistinê tirkparêz in. Li ser navê dîn navê dîn xizmetê jî Tirkiyeyê re bike Türk İslam Sentezî jê re xizmetê bike bi wan rêxistina ve em bivê terin li Afrika Pan-Türkîzmê bela dikin bi navê perê we bi navê xêra we. Perê xwe wiha xerç nekin. Tirk bi Kurd bi Ereb bi ferq nakin. Kesê ku hûn zanin qurbana we nade, zekata we nade, em bibêjin fitrê we nade, perê xwe ji wan re neşînin. Hûn nevê wele ev vê cemaeta bawerim ev vê terîqeta bawerim ew dide. Kesîn kes gelek însan behsa em bivê qurban şerjêkirinê dike ne elemanê wan henin ne em bibêjin merivê wan henin ne em bê kesê ku şerjê bike hey ne jî eqwas pere kom dibin ne jî eqwas qurbana şerjê dike. Ji ber wî hûn bi destê xwe perê xwe bişîn welat merivê ku pê bawer birê we apê we eqrebê we kî pera bişîn welat an jî li welat qurbanê xwe bi destê xwe şerjê kin hûn pavrekin nedin xelkê xerîb ew însanê ku divê em qurbanê we şerjê dikin bi rastî pirê wan jî şerjê nakin. Li miletê me li welatê me feqîr pir e belengaz pir e kesbekî salê 2 kîlo goşt naxwe heta hûn perê xwe din van cemaetê tirkparêz divin Afrika û Somalî û nizam ku bela dikin vana jî pîlan û projê dewleta kûr e ji bo xatirê ku em bibêjin pere li ser navê Pan-Türkîzmê bela bikin hûn perê xwe nedin van cemaeta nedin van terîqeta nedin van însanan neyxapandinê xêrê xwe bi destê xwe bike însanê tu naz dike boreqa xwe şerjê ki bidi wan li wir bela bike daha xêre û neyê lîstika van dek û dolabê genî gelek însanê atayîst gelek însanê em bê deîst gelek însanê bêdîn ew jî mesela qurbanê de mesela perey pera kom dikin ser navê dîn belki pirê wan jî qurbana şerjê nakin.